Dem baş temaşevanên hêja, mêvanê xeleka me ya îro Warvîn Dadûş jineke niviskar. Îro bi me re ye em bi hev re kar û xebatên mamoste nas bikin di derbarê wêje de. Mamoste tu bi xêr hatî. Zor spas mamoste. Ser çava. Çawa yî tu baş î? Zor spas. Em çawa Warvîn Dadûş bidin naskirin temaşevanan? Ez Warvîn Dadûş ji bajarê Dirbêsiyê. Ez li Qamişlo ana jiyan dikim. Hevjînê min ji Qamişlo ye. Ez dayik im. Keçikek min heye. Min xwendina xwe xilas kiriye. Min dest bi nivîsandinê kir berî sal û nîvekê û romana xwe nî yekem berî kêmî 20 roja min îmze kir. Baş e, pîroz be. Zor spas. Serkeftî bijî karê te. Te behsa xwendina xwe kir. Wek zanîngeh tu behs dike, te çi xwendibû? Zanîngeha Hendesa Tisalat min xelas kir û master Îdaret Emal. Di navbera wî karî û nivsandin û xwendin te çawa wilo mecal didît? Ji xwe tu dayikî jî keçekê rê ye. Bi rastî ez sala sisiya bûm zanîngehê keça min çêbû. Zehmetî hebû. Xwendina min zehmet bû. Yanî hendesê xwendinek xwendin jê re lazim bû, te'b jê re lazim bû. Saeta lazim ez rûnişta me ser xwendinê û ji bo min karîba ez serkeftî bim. Malbata min alîkarî min kirin. Malbata hevjînê min gelekî alîkariya min kirin ji alî keça min de. Wê xwedî kirin ji bo ez karibim wext bi min re hebe ez karibim bixwînim. Ez karibim zanîngeha xwe xilas bikim, bi dawî bikim. Min xilas kir zanîngeha xwe piştî wê salekê dest bi master kir. Bi rastî min xwe gelekî xwendina xwe nî zanîngehê ez kêfxweş nedibûm li eno ez hesiyam ew ne ciyê min e, ne warê min e, ne zanîngeha a min dixwest ez bixwînim. Min xwest ez temam bikim tiştekî ez hejê dikêmê, mijarekî ez gelekî hejê dikêmê. Min dest pê kir bi master îdaret amel. Ew jî du sal e elhemdulillah. Xwedê me wefiqand û min xelas kir. Baş e, te behsa malbata xwe kir, te got alîkariya min kirin, ê malbata hevjinê te jî. Ê wek jinekê meselen çi di aliyê zanîngehê û xwendinê û çi wekî din jî wek romannivis tu çawa hat qebûlkirin di malbatê de meselê ol û meselê civak û adat û teqalîd? Belê. Malbata min bi rastî ne li vir in. Malbata min giş li Ewropa ne. Bavê min, dayika min, xwehê min, birê min giş li Ewropa ne. Malbata hevjînê min li vê de ne. Wexta ez zanîngehê de bûm û ez ketim merhela master jî de, ez ji xwendinê qut bûm dikar bêj. Yanî gelkî kêm min dixwend. Piştî min xilas kir û istiqrarek dikaribê alî karê min çêbû, mala min çêbû, keçika min mezin bû hebkê. Fe ev tişt hişt dîsa ez vegerim xwendina xwe. Ez vegerim romana bixwînim, pirtûka bixwînim. Dîsa min dest pê kir, destpêkirina min şexefek pirtûka wilo gimran hiştê min nedixwest deynim. Wek carê meriv erebî dibêje teattuş el qîraa mesela. Fe min dest pê kir û min xwend. Yanî carê sê çar roj diqediya min pirtûkek 400 500 pel min davêt min xelas dikir. Û carê min pirtûkin dixwendin wexta min datanî ez aciz dibûm çima xelas bû. Fe ev tişt gelkî alîkariya min kir û ez romana xwe binivîsîm. Belê. Te ji çi temenî de dest bi xwendinê kir? Ji biçûkanî de bi rastî ez di malbatekê de rabûm ca min bavê min gelkî hez xwendinê dikir. Ca min dikaribê hezkirina xwendinê pêr hebû heta vî emrî nesekinî. Bavê min mekteba ku wî hebû hejmarek gelkî mezin ji pirtûka tê de hebû. Fe hîna ji biçûkanî de me çîrokên kurt me dixwend. Çûk bûn gelkî. Destpêka min dest pê kir ez sefa heşta bûm. Wî çaxê mamosta me nê erebî ku hûn ê semerî ji kitêb ji pirtûkekê hûn ê bixwînin û hûn ê semerî pênc pela ji mercê derxin. Fewilo min mekteba bavê xwe nerî min got yanî kazê çilo va pirtûka bixwînim giş pirtûkê ê mezina bûn yanî gelkî mezin. Stûaba min sehsiya min tune tê de. Min jî min rahişt pirtûkekê min got yala ez li ser biktibîm derket a Bûtî Cûdey di neqeba jina xerb û jina a bisilman. A şerqî. A şerqî û a bisilman her du. Fe min xwend cara ewil min gelkî jê fêm nekir cara didwa baştir bû. Ez giyam cara siyam semerî jê derxistim da mamosta xwe. Wî çaxê mamosta min got ku karekî gelkî mezin e yanî min hêvî nedikirin tu vê pirtûkê bixwînî tu vê semeriye jê derxî. Kurtasî ya naveroka wê pirtûkê bi. Û ew destpêkan bû. Meha ez sefa diha bûm. Ez sefa diha bûm wî çaxê min meqalek nivisand hevalkî bavê min li cem me bû got zê raj min vê meqalê ez têxim cerîda ronahî. Ewel meqal bû ji min re wî çaxê. Hat ket weşanê de ew meqal. A. Piştî wê ji xwe ca min pirtûkên ji mekteba bavê xwe min dixwendin. Meselen ser Richard Sergî ewel pirtûk min xwend wilo sisiyam gelkî giran bû ji min re bes tiştê carna çend cara vedigiran ji bo ez fêm bikim. Û piştî wê min dest pê kir bi Cibran Xelîl Cibran min Emalînî Kamil xwendin. Û wilo ez belşîm. Di nav wan qês pirtûkê ku te xwendin, çi pirtûk bû ewa ku tu pêtir pêv hat girêdan a ku bala te kişand ku hişt tu bibi romannivis roja îro? Bi rastî wek min ji te re got piştî mesra xwe xilas kir ez dîsa vegeriyam xwendinê. Belê. Fe gelek pirtûk hebûn bandorayê gelkî li min hebû. Pirtûkek jê pirtûka Ezazîl. Ew wexta min xilas kir, min temam kir, min bi dawî kir. Du roja ez rûniştibûm ino ê xilas bû yanî. Min bi dawî kir. Ez gelkî aciz im. Çima xilas bû? Ji pirtûkê ê min nedixwest xilas, min dixwest bi mir bim. Ji pirtûkê ê ez giyan dawiya wê, min sê pel dixwendin, ez sekinîm. Ji bo bi mir dirêj bikim. Ew yek jê û yek jê jî pirtûka Semerqend. Ev her du pirtûk gelkî bandora wan li min hebû. Ji ber? Ji ber ku wexta min dixwend min xwe dî ino ino ez wilo beşek ji vê romanê. Kesayetek ji wê romanê. Ez kesayetek ji vê romanê. Şexsiyek şexsiyetê romanê. Min xwe wilo dît. Dema ku tu ji xwendinê te çû te dest jî nivîsandinê kir. Temenê emrê ku te dest nivîsand tu bi xwe hîn jî biçûk î. Yanî jinek temen biçûk romanê dinivîsîne, romanek nivîsandî yek di jî ez guman dikim tu li ser dixebitî. Çi temen bû ê ku te dest bi nivîsandinê kir? Temenê min 27 sal bû. Berî salke yanî salke, sal û nîvke yanî heta ez Ser romana xwe ekirî min xelas tê vê fikrê deynim. Ez 27 sal bûm. Min gelek roman xwendibûn, min gelek pirtûk xwendibûn. Fe heval min jî mişecaandin ino te wilo xwendiye û wilo îmkaniyatê te çêbûn, binivîsî. Min nivisand û qetand, nivisand û qetand heta dawî ez giyam fikra ke ino Ev, ez dixwazim bigihînim her kesî ev fikrê. Belê belê. Ev. Ya romana dawî. A. Sîxeta xwe yê dawî de ew. Belê. Pir mijarên nivîsandinê hene. Roman heye, çîrok heye, helbest heye. Çi bû a ku hişt bala te kişand got romanê binivîsîne? Te xwe wilo di romanê re dît? Rastî ê me dikaribê Tewecuha min her tim ser romanê bû. Heta pirtûkên min dixwendin jî dikaribê not sedî roman bû. Yanî a ez hij helbesta dikim, ez hij çîrokên kurt dikim. Bes a gelkî bandora li min hebû roman bû. Fe ji ber wilo min xwest ez zanim ev mijar gelkî zehmet bû. Çend heba ji berî wê şîret li min kir ino tu dest pê bike, dest pê neke bi romanê. Roman gelkî giran e û li ser te gelkî giran bi ke destpêkê. Bes ez wek warvîn ez bi min qey ino tiştek min hat û min xist serê xwe û min israr kir ser ez ê bi dawî bikim. Te romanek ji xwe nivîsandiye. Ez guman dikim tu ye ser yek dijî dixebite. Romana te nivîsandî jî bi navê Rehlet Ruh zimanê erebî ye. Bijartina nav Yanî îxtiyara te ji nav re. Di naveroka wê romanê de tu behsa çi dikî yanî? Navaroka romana xwe ez behsa du zemena dikim, du dema. Dema ana a li Mêrdînê ye, li Qonya ye, li Ezirbêcan, Şemaxî û li Helebê ye. Û dema 1417 dema Îmaddîn Nesîmî. Îmaddîn Nesîmî şairkî sûfî bû. Min gelek pirtûkê xwendin û bi rastî bandora wî li min çêbû. Ew yek jê Hellac, yek jê Celaleddîn Rûmî. Min pirtûkên gelek ser wa xwend, min gelek eş'arê wa xwend. Fe wexta min dest pê kir bi romana xwe min dixwest ez fikra Nesîmî têxim vê vê romanê de. Û û di nefsa demê de min dixwest ez qala dema ana bikim. Ku çilo em karin fikra Nesîmînî wî çaxê di dema xwe nî ana de tê difikirin. Belê. Te çawa dikare her du deman, wê demê û vê demê di nava wê romanê de bi hevdû girê diye? Bi rastî gelkî zehmet bû li min. Zehmet e ino tu qala demek gelkî dûr dike. Gi tê de hemû tişt ne wek ana ye. Yanî îxtîlafek gelkî mezin heye, cudabûnek gelkî mezin heye di neqeba navbera wê demê û vê demê de. Tiştê min xwest ez rebit bikim di neqeba her duwa de ino fikir û dil û û hezkirin, hezkirina a a eşxasa be, hezkirina îlahî be çiqa dem di ser her nayê xeyrandin. Îmad Nesîbî behsa çi dike? Behsa eşqa îlahî dike. Eşqa îlahî dilê mero çilo ye. Behs dike ino ez ne min qiyûdên tune ne. Tu dixwazî îro wê rolê bilîzî wek niviskar tu wan qiyûda, wan adat û teqalîdê civaka me îro bişkînî. Bi rastî yanî ji xwe dem van demên dawî, van salên dawî Projeyê ku jin li pêş dixîne, gavê ku îro jina, jina kurd taybet davêje, gavin pîroz in bi rastî. Hewcedar e ku mero jî piştgiriyê bide wan gavan. Lê ez mame ew dema ku te bijartiye, dema ku te îxtiyar kiriye romanê wê wextê îro Gelo çi qes cudahî di navbera her du deman de heye? Gelo mejiyê wê demê di ser dema îro yenî wê çi tîkiliyê bi dema îro re bike? Bi rastî tiştê min dixwest ez bêm xuyanîkirin di ev romanya, di ev romana xwe de ino ew dem bi dema a ji dûr ya ev dema hanê be giyek îmanayî Bi nefsayî hat, îmanayî bi dilpaqijiyê hat. Îmanayî hat ino ino şer kes kir nexwaze. Ino nas bike Xwedê dilê her kesî de ye. Belê rast. Fe zemen zemenek muheded ji vî tiştê re tune. Dema dûr bi ya dema nih bi. Wek hev. Gi tu bi rastî tu rast bi dilê xwe re, tu rast bi nefsa xwe re, nefsa hev. Belê rast e. Ew çi bû ewa di kesayeta Îmadeddîn de a ku bala te kişand ku tu li ser binivîsînî? Ew mijarên taybetî ku tu pê wilo mijûl bû. Gotinik Nesîmî hebû min ser sosyal medya dît. Ew hişt ez Bixwînim ser. Ez binarim bê Nesîmî çi kitibandî, kî bû, çi kir, bandora wî çi hebû. Ew gotine hanê bi rastî belkî gotinek biçûk bû min ser sosyal medya dît bes bandora wî gelkî li min hebû. Hişt ez bi rajî dest pê bikim ser vî kesê ha bixwînim, ser vî kesê ha binivîsînim. Dibê ene sehm wel qewsû ene. Ene şeyx û ene şab. Xwe dike hemû tişt. Ez hemû tişt im di vê dinyê de. Mamoste tu behsa Mêrdînê dike. Ecwaê Mêrdînê di romanê de te çawa tu karîbû bîni ziman? Bi rastî sala 2015 ez çûm Mêrdînê. Fe şareyê wê Mealimê wî kamil di hişê min diman. Wek welatekî biçûk bû. Yanî berî wê ez li Stenbol bûm û ez hatim Mêrdîn bes min dît ino ti derê nagê Mêrdînê. Hişkirina wî bajarî bi mir ma. Fe wexta min dinivisand ser Mêrdînê gelkî bi min ne zehmet bû. Belê rast. Tu di romana xwe de behsa pirekê dike, behsa cisrekê dike di navbera kevn û nih de, dema berê û dema niha de. Te çawa anî ziman? Ev cisr pirê diqale dike dikaribê pirê ruhî bû, rih. Ino rih ew rih îxtîlaf tê çênabin ne di navbera berê û ana. Romana te te hefl tewqîye jêr çêkir. Tu bi xwe pê re bû yan navendin hebûn yan kesayetin hebûn girtin ser milê xwe. Te çi alîkarî dît di wir de? Kê piştgiriya te kir? Romana min ez pê re bûm. Ez pê re bûm bi rastî. Bes gelek heb hebûn. Alîkariya min kirin ji destpêka wê heta dawî. Hevalekî min hebû ji min re giş deqiqand. Hevalekî min hebû Yûnis ji min re giş tîbaet kir, cehizand. Mamoste Mistefa apê min, apê hevjînê min alîkariya min kir ji destpêka wê heta talî. Nivîskar dawe kirin. Alî alîkariya min kir di ecwaa di çilo çêbibin. Bi rastî min nizanîbû kes di vî wesatê de min kes nas nedikir. Yanî min nizanîbû ez çilo bikim, ez kê dawe bikim, kê dawe nekim. Fe gelek min mirtebîn bes ino cîhak mueyen ino alîkariya min bikiya wilo na. Belê belê. Hefl tewqî bi giştî çawa derbas bû bi te re? Yanî wek jinek cara yekê Ji bo pirtûkekê hefltewqîyekê çêdike. Ew kêliya ku tu pê bandor bû. Bi rastî gelkî xweş derbas bû. Yanî ez di hefleyê de bûm, yanî ez di ecwaa de bûm, ez rûniştî bûm wilo min li dora xwe dinirî min digot ez giyam vê astê. Min romana xwe nivîsand, min îmze kir. Gelkî xweş bû. Yanî Bi ev tewqîa îmzekirina min î romanê min gelek nivîskar nas kirin. Ecwayê wilo besît derbas bûn, xweş derbas bûn. Naqid bi me rûniştî bû. Berî min pirtûka xwe dabûye û neqid kir pirtûka min bê çi tê de heyî tehsîn jê re lazim e û çawa. Katîbak de jî bi min rûniştî bû qala karê jinê bi şekil am dikir. Mecalê edeb di wekî de mamoste Şems Enter. Katibê naqid jî mamoste Ebdilmecîd bû. Fe wilo ecwaen xweş derbas bû. Ev hefltewqeyê ku niha pir niviskar çêdikin. Yanî giringiya wê ji bo niviskar çi ye? Bi rastî wek ana min got meriv diherif ser niviskar e, meriv diherif ser helbestvan e. Wek mero îlan dike ino va ez bûm niviskar. Belê rast. Em bên pirsekê. Devera ku tu lê ji dayik bûyî, tu lê jiyan dikir. Meselen Dirbêsiyê wilo bêtirî xwe bi ser adat û teqalîd bêtir lê xuya ne ji bajarekî Qamişlo wilo bi xire cir û mezin. Bandora deverê, civaka ku tu lê jiyan dikir, tesîra wê civakê li te, li nivsandinê te di meselen di naveroka wê pirtûka te de tê xuyanîkirin gelo yan na? Ana bi rastî wek bajarê Dirbêsiyê me lê dixwend. Medreseyê me li wir bû. Ya wek malbatî ez li Tileylûnê bûm. Yanî mala me Tileylûn bû. Fe em wek malbatê em çi re rabûn ino hûn vala bin ew hebkî lîst vegerin ji xwe re bixwînin. Xwendin carê her tim ez ji dayika xwe re dibêjim zim xwendin cem te muqedes. Yanî çandekî wilo di malbatê de hebû yanî. Cem wê wilo. Ki meselen fitra havînî ki me îstîrehe kir baş xwendinê ya wilo em ê çûbana ziyaret kî mala kalkê me li Hesekê. Ew jî Em diketin wesatê çi? Xalê min xwendevan bû, xaltîka min xwendevan bû. Ew jî yanî giş xwendevan. Yanî em diçûn kîjan malbatê? Xwendevan. Yanî wexta ez dihatim min dî bavê min radihişt pirtûkekê min dixwend. Ez jê dielimim ez jî rajim pirtûkekê ez bixwînim. Wexta cam digot tê vê pirtûkê bixwîne tê xilas ki va tu va lay. Bira dihiştê min dixwend. Fe ke malbatî em wilo bûn. Û wexta ez hatim malbata hevjînê xwe jî ew jî giş kutab in, niviskar in. Tu guhertin çênebû yanî? Na, dîsa jî yanî wek dikaribê hedefa wan î esasî ez zanîngeha xwe xilas kim, ez xwendina xwe xilas kim, ez serkeftî bim. Ew jî efradê wan î malê giş wilo bûn. Belê rast in. Me berî niha jî behs kir, me got hazirtiya ji pirtûkekê dame dike. Yanî mijara wê wilo yî bala te de got binivîsîne. Ana mijara wê hazir. Dikaribê tiştê ê herî esasî min tê dinivîsandin. Bes wek ev romana min ê a Rihlet Ruh wexta min nivîsand belkî sed carî min pelê xwe qetandin û tişt min tê dixeyirandin. Ji ber vê yekê ez dixwazim kengî min nas kir û vayê xelas hazir e ez ê karibim îmzekirinayê çêkim û neşir bikim û çavê. Yanî ew xwe wek dibên emeliyan te xelas kirî yanî lê ema te hîna tê dixebitim. Tu wek jinekê kurd niha ez jî min jî erebî nivîsandî. Bi erebî ji ber çi te zimanê kurdî nenivisand? Bi rastî ji destpêkê de me bi zimanê erebî xwend. Me bi zimanê erebî nivisand, me bi zimanê erebî di medresa de. Min gelekî dixwest ez bi zimanê kurdî binivisînim bes Min zanîbû mir dernakev. Ew tabîra ez dêmê di romana xwe de bi mir dernakev. Yanî gotinê ê ez bikdimînim bi zimanê kurdî dernediket, mir nedizebit. Ji ber vê yekê ez hatim zimanê erebî. Yanî ew zimanê ha belkî dikaribê 20 salan pê xwendî. Belê rast. Fe ev tişt. Belê rast yanî belkî îro salek di do sê ez bi kurdî bixwînim têrê nake ku ez romanekê binivîsînim bi rast. 15 sala erebî xwendî heta ez hatime min romanek nivisandî. Yanî mixabin gelekî dixwest ez karibim. Ana nîvê ştexelê me em diştexilin bi kurdiya xwe ez nîvê we erebî ne. Belê rast. Yanî ev. Tu wek jinek nû dest bi nivisandinê dike. Bi rastî jî niviskarê ku nû dinivisînin vê dema niha de hewceyî çi ne, pêwistiyê wan çi ne, astengiyên ku dikişînin, zehmetiyê ku dikişînin jî çi ne. Yanî te berî du salan teqrîben te dest bi nivisandinê kirî, sal û nîvek meselan. Îro tu bala te de çi kêmasî derbas bû? Çi lazimiyê te hebûn meselan belkî cîna de ge ew tişt hebaya wê romana te şûlo çêtir ba mesela mînak yani. Bi rastî wexta min romana xwe nivisand gelek zehmetî bi min derbas bûn. Ne zehmetiyê eno ma qelem û pel cem her kesî heyî kar biktibîne. Zehmetî mesela bi min derbas bûn eno ez Hewa mişê pirtûkan wê çilo bin? Belkî tabîrek di vê pirtûkê de min xelat kitibandin. Belkî fikrak min xelat e. Temam? Fe wî çaxê min nivîskar nas nedikirin. Min gelkî wilo teemqam di vî mecalê tune bûm eşxasê ê li vê de min nas nedikirin, min nizanî bê çilo. Yani piştî me xelas kir Allah yezkuru bil xêr mamoste Ebdilmecîd got te ji min re gotiba me nê wilo kiriba ev tedîl xistiba ev tedîl. Fe çi ji me re lazim e? Ji me re lazim e ino îlanek xurt ser vê mijarî ino va ev şexs heye ev şexs heye ev şexs heye. Yek meselen wek me min pirtûka xwe wexta min nivisand ez her min raya vî şexsî bistînim. Ez bêjim ka çi kêmasiyeyê hene, ka ez çi bikim ji bo ez bêtir bitewirînim, ka ez çi bikim ji bo extaê wê tune bin, exlatê wê tune bin. Bi rastî ez nava naynim ziman, berî niha jî ji min hatiye gotin niviskar in belkî çend berhemê wan jî hene lê hîn jî di reşnivisa de ne, di misweda de ne. Belkî Temen mezin in jî, belkî nizanin li ser komputer û laptop û ew jî binivîsînin. Belkî di meselê nivîsandinê de gotina di wek te got şaş be tabîr yan hewcedarî. Di wê danasînê de heye meselen derîkî vekirî hebe ez îro lêxînim ez bi hacetê ku ez vê romanê ew alîkarî hebe wê gelkî baş be. Ti bi xwe îro ro wêjeya kurdî tevlêbûna te ji bo wêje yanî xwestekek te ji bo Ti wêjeya kurdî bin, ti bi kurdî binivîsînî yanî kesek hebe ku alîkar be şêwazê nivîsandina kurdî û zimanê kurdî. Rastî piştî ev romana xwe min çêkir eh ez gelkî pê kêfxweş bûm. Bes wilo wek xisakê dilê min de hebû min çima ne bi kurdî ye. Yani çima min nexist Edeba kurdî wêjeya kurdî tiştê vila ez têxim wêjeya erebî di yanî. Belê rast. Fe ez dixwazim. Tu li kesekî negeriya? Heta deqa na na. Bes ez dixwazim ino ez têkim asteke ji kurdî ino ez karibim bi kurdî wek erebî çilo ez karim bi erebî binivîsînim a dilê xwe derxim bi kurdî jî zilo. Belê rast. Warvîn Xwend yanî dema berê belkî em jî yanî giyanê ya na lê bêtirî xwe nifşê berî me heta ku pirtûkek dixwend bi dizî bû, veşartî bû. Îro dem hatiye guhertin. Îro ji bo xwendekar, ji bo ku tu bixwînî gelo derfet heye, gelo pirtûka ku tu dixwaze di wan pirtûkxana de tu dibîne, gelo çi alîkarî di wî alî de Rastî ana derfet heye ji hemû tiştê re. Em karin bên ku tu bixwaz pirtûka bixwîne. Mektebe hene, merkez seqafî hene. Karin herin kitêba ji xwe re bînin, bixwînin û vegerîn. Çi kesê ana heye telefon pê re heye. Yanî çi pirtûka di vê dinyê tu bixwaz dikar ji xwe re pdf bixwîne. Ne zehmet e. Ana ez yek jê ez hej xwendina pirtûka nakim pdf. Bes ez dibêm qey tu rab her pirtûkekê tu bikirre. Fe ev tişt ti carî ez dibêm qey aîq tune ne ino mero bixwîne. Mero bixwîne û mero xwe pêş xe. Aîqek tenê heye kar bihêl ino ti carî mero rane ji pirtûkekê û mero nexwîne. Wexta mero wextê xwe gişî ser sosyal medya bibe û wexta mero wextê nenezimîne. Eno ev wexta ha xilas di rojê de ez ê filan saetê bixwînim. Yanî bi mir giya min hedekê hingî min pirtûk dixwendin, roja ku min pirtûk nexwendana min digot idmana yê bi mir çêbûye. Fe ez dibim qey ev tişt teeliqe bi şexs ne miteeliqe bi îmkaniyatê madî û. Belê rast e. Bi rastî wek te anî ziman jî yanî xwendina li ser telîfonê yan ser laptopê yan ser sosyal medya bikaranîna wê ne wek ku tu rajî pirtûkekê tu li pirtûkxanakê wilo rûnê tu bixwînî. Carna niviskar hewceyî ku civatekê rûnê. Niha dîwana xwendinê hebû meselan rajên pirtûka te îro şeş heft deh niviskar naqid, keza xwendekar jî bên hazir bibin behs bikin ew jî bêtir serkeftinekê dide ka yanî ez lê vegerekê ji me re çêdikim. Bi rastî em jî dixwazin hewldanin di wî alî de çêbibin ji bo xwendekara ji bo niviskara jî derfetin hebin ku dikaribin derînin hebin ku em lêxînin. Meselen îro ez nikarim wê romana xwe li ser laptopekê qeyd belkî ez jê fêm nekim yanî. Ew jî bi rastî mijarek yanî. Belê mamoste bi rastî dawiyê de ez dixwazim nerînên te wek xwendekar te pir pirtûk xwendine. Ji bo kesên ku îro dixwînin tu çi dixwazî wek tecriba xwe ji wan re bide xuyanîkirin? Bi rastî yek destpêka xwendina xwe de yanî destpêka raş pirtûkê û bê vay ez ê bibelişim û ez ê bixwînim. Bera Bi pirtûkên kurd dest pê bike. Yanî wexta meriv dest pê dike, meriv dixwaze fêm bike ka bê pirtûk çilo ne. Ka ez ê çi fêde bikim giz va pirtûka bixwînim. Wek yekî û ti carî pirtûk nexwendibû hatiyî ser pirtûkê bi melel per çêbû bi giraş pirtûkê mezin. Mesela ana êm ziradijim pirtûkê ez bêm xwe do 400, 500, 600 sefhe bes wexta mirov neh dest pê dike mirov aciziyet hise. Mirov neketî ser cewdî hîna. Ki hat û ev Eşxasî ha belişîn xwendinê. Piştî wê sidqen yanî wilo li min tê. Carê ez radijim telefona xwe ez dikevim sosyal medya de pênc deqa deh deqa ez ê deynim. Ez nas dikim û ez rajim pirtûkekê ez bixwînim bêtir ez istimtayê dikim. Bêhna min fire dibe. Ez miro dikeve dikaribê miro dikeve jiyanek xwenî Başqa. Yanî kes di ev jiyana te tune ji te û pirtûka te pê. Fe îro wexta rajin pirtûkê, qîmeta vê pirtûkê nas bikin. Zanibin bê bandora vê pirtûkê ser mejiyê wa çi ye, ser fikirê wa çi ye, ser jiyana wa çi ye. Wexta rajin telîfonê û ev xasan Fîa menî a murahiqîn ana em karin bêjin. Ê nûhatî. Ê nûhatî. Keç bi xor bi. A gelkî tu wan dibîne muteliqin telefon. Telefonatê xwe dixwin ser telefonên, radikevin ser telefonên, radibin ser telefonên. Fe şîreta ez li wa dikim ino cizek, saetkê di rojê de. Ti te bandora li wan nabe. Bes saetkê di rojê de wexta we rahiştê we pirtûkek xwend, rokê di dua siya û nînas bikin bê çi fêde li wa kirî. Belê rast. Bi rastî wek te anî ziman yanî ê me wek nerîn ez dibêjim sosyal medya û telîfon û ew bêtir bandorekî wî tesîrekî wî selbî heye jî yanî gelek Yanî ez niha mesela ez telîfona xwe vekim carna jê meqalek gotarek derdikeve belkî 300 gotin be ez naxwînim yanî. Ev bel 40 50 gotin be belkî tiştek wilo derbas dibe ez dixwînim lê ema hema zêde ji ber ku çavê min jê deşî yanî ez nikarim wilo bi bi wextekî zêde li ser telîfonê bimînim yanî pirtûkekê bixwînim. Belkî ez li ber vîdeokê bimînim ber filmekê bimînim lê ema ez nikarim pirtûkekê li ser wê bixwînim bi rastî jî yanî. Wek te got Defter, kitêb, pel ne wek wê wê teknîk bandorekî selbî jî li aliyê rast e bandorekî îcabî heye di deverna de lê ema di alîkî de pir selbiyeta wê jî heye. Mamoste nameya te yî dawî, rîsala te yî dawî him ji bo saziyên gi destekê didin, alîkariyê didin niviskar ji bo çapkirina pirtûkan, Ji bo wan xort û keçên ku nû dinivisînin dest bi nivisandinê dikin, wek tecrîba xwe dîsakê. Tu çi nameyê dixwazî bigihînî? Nameya min yekem ez dixwazim ji her kesî re bêjim, pirtûk jiyan e. Her te pirtûkek xwend jiyanek nû dide, fikrek nû dide. A di dua Bi rastî ez bi hêvî min li vê der Rojava wek dikaribê merakizin muxtas bi va tişta çêbibin. Yani cînin xas bi pirtûka. Ez pirtûkek min heye. Ez yekî muxtas dixwazim ku ji min re ev pirtûka min bineqihîne mesela. Extaê wê derxe. E min kitibandiye min tiştê li xwe kiriye. Yekî jî hatî ji min re lazim e ku ji min re gişî bineqihîne. Yek ji min re lazim e ku ji min re hewa min şêwa bizebitîne. Yek ji min re lazim e giriya rast bi pêşiyan bê va te di vî tiştî şaş te di vî tiştî şaş. Fe ev cê wilo hebkî kêm in cem min vê de. Belê mamoste gelek spas ku tu bû mêvanê xeleka me îro bi rastî derfetekî xweş bû ku tu bibî mêvanê me em pir kêfxweş bûn xelekekî balkêş bû jî bi rastî gelek spas ji bo te. Spas ji bo we jî mamoste ez gelekî kêfxweş bûm bi vê xelekê zor spas. Sax be spas. Belê temaşevanên hêja em îro digihêjin dawiya xeleka xwe heta xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de.